Belê careke din dema xweş bibînerên hêja. Hevserokê Ofîsa Têkiliyên Giştî ya Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê Hesen Mihemed Elî tevlî bernameya Rojev ya televîzyona me bû û bersiva pirsên hevala me Salih Silêman da. Hesen Elî diyar kir ku hêviyên gel di hikûmeta demkî de ku bi avakirina Sûriyeke demokratîk piştî bûyerên ku li ser erdê rû didin êdî têk diçe, her bi gotina wî pêwist e çavdêriyeke navneteweyî li ser edaleta veguhêz hebe, ji ber ku gelek bûyerên tolhildanê di bin navê edaletê de çêdibin, her weke da zanîn ku hikûmeta demkî bi hişmendiya xwe ya navendî hîn zehmetiyan li ber pêvajoya entegrasyona demokratîk çêdike. Gavekî wisa yî ku karibin komîteyekî çê bikin serbixwe be, tewafiqî be, hemû pêkhatiyan temsîl bikin tune. Hinek binpêkirin û komkujî ku li der nehatine çêkirin, şêwazê ku pê rabûne jî ne şêwazekî serbixwe bi rastînî karibin pirsgirêkan çareser bike û hêviyan bide milet û îstîqrarekî civakî çê bike. Ev jî dêrîne ku gelê Sûrî carekî din Fikrandinekî din çêdiye vaya wekî grûpekî ku desthilatdar dest wana dabe tasfiyakê çêbike evaya wê krîzê çêke acîl gerek e heta lazim e çavdêriyekî navnetewî jî ser edaleta entî dibin hîn çi ye zihniyeta a ku li Şamê heye ev zihniyetekî hîn navendî ku hemû tiştî bi xwe va girê bide ku kanibe jor de emran ferd bike li goreyê xwe belî bike Evaya astengiyan çêdikin ji ber îtîfaqa ku hatî çêkirine xusûsiyeta herêmê were parastin, geres li vê derê îradayek derkeve, geres li vê derê mentîqa xwe kanibe xwe bi xwe bi rêve bibe, saziyên ku werine çêkirin bi tewafeqekî îrada vî gelî tê de hebe. A niha wekî mexadekî ye, Yanî îşigê wê hene, zehmetî hene, çi ku uqûlê di navber hikûmeta demkî de ne uqûlê ku kanibin dewletê bi rêva bibin, uqûlê ê ku dixwazine wekî terefek bibêje em dixwazin seyterê bikin, heymenê bikin. Ev reaksiyon çêdibin. Wê vaya bimeşê, divê ku bimeşê. Ev merhelakî emeliyakî ku Sûriye ji nû de tesîs dibe, va tesîsa Sûriye de Ev pêvajoyekî dîrokî ye 29 yekê. Çima dîroka Sûriyê de cara yekê ye îtîfaqek di navber Kurd û di navber Şamê de çêdibe, di navber etraf û navber merkezê de çêdibe. Serkeftina vê îtîfaqê şeklê dîroka Sûriyê nû ser îtîfaqê û hîwarê belî dike. Vakîne wê xweserî xwe gişkî sazî. Yanî sazî cihê xwe ne dimînin. Yanî hinek wekî dibê tiştek nema. Na. Sazî hemû li cihê xwe ne. Bes sazî şeklê wan e îdina nav Sûriyê de xwe îfade dikin. Yanî wê îdina va rengî xweserî, wê îdina de de reng.